Îro roja dawiyê ya Festîvala Kobanê ya Sînemayê ye ku doh li Almanya li bajarê Bochumê dest pê kiribû. Îro xelat têne belavkirin. Min behs kiribû ku bêhtirî 300 film ji bo wê festîvalê hatine pêşkêşkirin. Vê ji we re bêjim, karsazê Kurd Aras Marîka sponseriya festîvalê kiriye. Bi xwe Aras Marîka Kurdekî xelkê Qamişlo ye lê li Almanya mezin bûye. Xwendina xwe li Almanya temam kiriye. Saziyeke mezin ya întegrasyonê jî birêve dibe. Destê Aras sax be ku dikaribû vê festîvalê fînanse bike. Fîlmên ku di Festîvala Kobanê ya Sînemayê de hatine xelatkirin jî ev in, yek yek bi yek ji we re bêjim. Baştirîn fîlma dirêj navê wê Nêrgiza Pêncemîn e. Baştirîn fîlma dokumentar Kurdên li Misrê ye, tarîxa Kurdên Misrê. Baştirîn fîlma animation Lîl e. Baştirîn derhênerî jî ji bo fîlma Karantîn û baştirîn senaryo fîlma Bîlê biriye. Baştirîn lîstikvan jî Seîd Drive li ser fîlma Carter wergirtiye. Pirbûna revenda kurdî li Ewropa di va salên dawî de gelek çalakiyên çandî wek dibêjin çalakiyên siyasî, rewşenbîrî çêdibin. Ev ya jî bi rastî cihê kêfxweşbûnê ye. Di va salên derbasbûyî de gelek tiştê wiha kêm bûn ji ber revenda kurdî belkî kêmtir bû. Lê eva bû çend sal ne bi hatina wan ev wek divê geşbûn ketiye di warê rewşenbîrî de, di warê fikrî de, di warê dî de û ev jî yek çalakî ji va çalakiyan wek dibêjin Festîvala Kobaniyê ya Fîlman. Di riya wê re dibêjim wê gelek kesên di Kobanî bihîstine ne tenê bi şer di warê wek dibê çandî de di warê der de bidê deng. Zîlona Avesta, keçeke ji Kawkaziyê. Îro gelekî serbilind im, kêfxweş im teklîfê wê festîvala mezin ya Kobanê bûme. Bi rastî jî min bawer nekir çi Kurd festîvaleke wisa mezin û serkeftî jî çêkin. Ez çûme gelekî festîvala. Û îro bi rastî ez yanî çawa kêfxweş im. Belê ev festîval bû derfetek pir baş ku gelek kesayetiyên Kurd li seranserê Ewropayê ne bi tenê tindirê Almanyayê de civiyan gelek akter, nivîskar, romannivîs, şanoger jî hatin civandin. Nirxandina fîlman bi şêweyekî pir profesyonel hate kirin. Yanî dikarim bêjin wekû ahengeke civakî bû ji Kurdên vê herêmê re. Hinek dîmenên zindî ji Festîvala Kobanê ya Sînemayê ji Almanya bajarê Bochumê bibînin. Ev dîmenên zindî ne stran têne gotin. Mistefa Zêdan berpirsê ragihandin û têkiliyan yê Festîvala Kobanî ya Sînemayê ji nava festîvalê ji bo xwe li gel min e. Mistefa pîroz be li ser xêrê be destê we yek bi yek sax be yên ku keda wan di vê festîvalê de hebûne. Îsal festîval çawa bû Mistefa? Bi dilê we bû weke ku we plan kiribû? Gelekî spas mamoste. Pir xweş bû û pir mezin bû. Yani îsal em dibê em jî nolê kanin, em jî nolê Oscaran. Yani ti kêmasî tune bûn. Lê kêmasîne çiçik hebûn em e wan jî çareser bikine di xalê çara de. Bes îsal gelekî xweş bû. Asta fîlman çawa bû fîlmên ku beşdar bûne? Bi taybetî fîlmên Kurdî mebesta min. Xweş bûn fîlmê Kurdî ew sînema Kurdî em kanin îsal bêjin yanî pir ser dişixulin û pir kes heye yanî va kirê kar e ji xwe re. Yanî ji salê çûyî pir xweştir bûn. Yanî filmê Kurdî eme bê ino sînema Kurdî jî çê dibe, sînema Kurdî jî heye. Û îsal te got tene kêmasiyên biçûk hebûn di xula bê de edî ew kêmasî dubare nebin te wiha got. Çi bûn ew kêmasiyên biçûk ku vê carê derketin? Bi xwedê mamoste tu zanî kêmasî halî aborî da yanî sponserê me yekî tenê ye mamoste Aras Merayika em wî spas dikin. Lê ku bîtir demî aborî hebe yanî em ê wek kêmasiyan jî çareser bikin. Min doh di bultenê de got, di dawiya bultenê de min bang jî kir yên ku îmkanên wan hene, derfetên wan hene bi we re bibin alîkar. Hûn ê her sal Festîvala Kobanê ya Sînemayê saz bikin? Belê, sal bi sal em ê çêkine, em sala sigî sal, sala sisiyana, xala sisiyana ê çaran ku heta demî aborî hebe. Ema ku demî aborî tune be em ê dîsa vegirin bi şeklekî çûçik çêkine yanî temwîl zatî dibêjin. Vê carê hinekî mezin bû min ez bala xwe didimê dekorasyon ciwan bû, bi rêk û pêk bû yanî sal bi sal tecrûbe zêde dibe Mistefa di amadekirina festîvalan de. Kurd di van meseleyan de bi taybetî li derve tecrûbeya wan ne gelekî zêde ye. Belê. Belê mamoste. Baş e. Ji Rojava fîlm ji we re hatin? Teqrîben 323 fîlm hatin. Hemû. Jê 15 erê jê 15 fîlm li Rojava hatin. Lê ê Rojava jî yanî tu zanî Rojava jî kêm e yanî muesesatê me fenî tune ne ku filmê wanî deam bikin. Lê em dinêrin ew jî pêş de darine yani. Ew jî ser xwe dişixulne. Tiştekî din, em me xelat we belav kirin. We xelat tenê dane filmên biyanî yan jî filmên kurdî meselen derhêner û lîstikvanên kurd xelat girtin? Filmî Pêl xelat girt, filmî Pênc Nêrgiz xelat girtin û filma din erebî hene yanî. Ne ser yanî filmê kurdî tenê xelat wergirt. Aha filmên erebî jî beşdar bûn. Tenê filmên kurdî û erebî bûn ji bakur ti film hatin ji we re? Lê ji her çar parçê Kurdistanê hebû. Aha, aha. Erê. We vê carê Kurdistanî hebû. Kurdistanî bû festîval. We vê carê ji bo bîranîna Yilmaz Guneyî festîval çêkir. Erê. Ji bo karê wî di sînemê de û ji bo xizmeta wî ji Kurdan re Lê bi sal bi sal me kirê planê ye kesî ekter kesî şanoger xizmeta sînema kurdî kiribe em e bi navê wî darxine înşallah. Mistefa hûn her sal difikirin dîs li Almanya çêbikin festîvalê yan jî mesela bibin welatekî din yê Ewropa? Bi xwedê mamoste ez li ser li cem te bêjim yanî ku Derfet hebe em werin li Hewlêrê çêkina. Aha. Yani em kêfxweş in. Bi xwe ev jî ne fikreke baş e. Mesela li gel li gel îdareya sînema li vê derê heye, li gel Wezareta Rewşenbîrî ya Kurdistanê bikevin pêwendî. Îmkanên wan bêguman jê we gelekî zêdetir in. Dikarin bêhtir di vî warî de bi we re bibin alîkar. Îro dawî ye edî, îro dawî ye. Belê. Îro roja dawî ye. Îro roja dawî ye û ti astengî û ti problem derneketin di birêveçûna festîvalê de? Na, heta niha gişkî temam e. Ne me got ew jî kîmasî çûçik bûn, ew jî aborî da girêdayî bûn. Lê jê bîtir yanî tiştek tune bû, hîsal xweş derbas bû û we dîmen dîn yanî gelekî baş û milet pir jî hat. Bi seraha milet me teweqa nedikir bi vî hêjmarê mezin werin. Yani derketin û tev miletî me sînema jî îhtîmam dike û dixwaze bişopîne. Çiqas kes yanî li gor texmîna te çend kes beşdarî vê festîvalê bûn? Biyanî hebûn yan ne yan jî tenê Kurd bûn? Mamoste ji dewleta gişkî hebûn û bîtirî xwe Kurd bûn lê hema ez kanim kobankî te re bêjim salê tiji bû, dê vira bû. Gelekî spas destê we sax be zor zor spas Mistefa Zêdan berpirsê ragihandin û pêwendiyan yê Festîvala Kobanî ya Sînemayê. Dest xweş em hinek dîmenên zindî bidin. Edî ev şahiya dawiya Festîvala Kobanî ya Sînema ya navdewletî ye ku li Almanya li bajarê Bochumê bi rê ve diçe. Hinekî li dengê zindî temaşe bikin yan jî gudarî bikin.